Bi rengekî zindî berê xwe didin Şêx Meqsûd, ji wê derê Hêvîn Silêman, hevseroka Meclisa Giştî ya Şêx Meqsûd Eşrefiyê li gel me amade ye. Birêz Hêvîn dema we xweş be. Îro bendê şeşan û gava duyem ji peymana ku we îmze kiriye pêk hat. Hûn dikarin me serwextî vê gava duyem bikin, bi taybet ku îro hêzên leşkerî ji wê derê derketin. Gelo ev tenê qeflek bû yan jî hêz bi giştî îro derketin, hejmara wan di destê we de heye yan tune ye? Silav û rêz ji bo we. Destpêkê em rojbîna Rêber Apo em li hemî gelê xwe pîroz dikin û bi taybet jî di çarê Nîsanê de avakirina hêza parastina jin YPC em li hemî hêza xwe yî jin em pîroz dikin. Bi rastî ev bendê ê ku îro dest pê kiriye bendê duyemîn piştî em bibin êsîrê û ê ku girtîgehên û hatine berdan ev îro jî dest pê kir ji bo bendê ku hemû hêzê leşkerî ê ku di taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de bi cih bûye û berxwedaniyekî pir mezin li her du taxa hat kirin. Bi rastî bi qehremantî ev tax hat parastin ji aliyê YPK û YPJ ve. Ev tax jî li hember hemî êriş û em bibên êrişên hûv ev hêz bî bersîv û îro ev tax bi ser ket û gihîşt astekê îro ber bi riya siyasetê ku çareser bibe. Ji ber wê jî yanê îdî ev hêza ku îro di taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê de bi cih bûye, ev hemû zarokê vê gelî ne yanê zarokê vê gelî ev gel û ev tax parastin. Di encamê de hemî bajarê Helebê parastin, ne tenê taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Ji ber wê jî îro yek jê lihevkirina bendên ku ev hêza leşkerî derbazî Bakur Rojhilatê Sûriyê bê îro dest pê kir. Ev hêjmarê ku yanê ne diyar e lê ama hêjmarekî biçûk bî ne zêdetir yanê teqrîben em bibên yanê 300 400 yanê belkî kêm û zêde bê jî. Ji ber wê jî yanê em nikênin diyar bikin. Yanê hemî quwetê ku heye jî derket yanê hemû quwetê leşkerî heye derket berê xwe da Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ji bo wê jî hîro em bi bi siyasî çareseriyê dixwazin bikin bi Sulta Şamê re. Ev her du taxên îro ewlehiya wê wê li ser milê hêza ewlehiya hundirîn bê ew ê vê taxê biparêzin ê ku girêdayî Wezareta Daxîlî ya Hundirî ya bajarê Helebê ew ê bibin berpirsyar bi hev re wê vê taxê biparêzin di bin berpirsyara wan de zêdetir ya Sulta Şamê ya Mihafazê Heleb Di bin berpirsyara wan de wê çi êriş çê bibe ew çi tehdî çê bibe li gelê her du taxa wê dereca yekemîn ew ê bibin berpirsyar. Em dixwazin bi aliyê siyasî, aliyê aşîtî, aliyê em bibin jiyanekî hevbeş. Êdî 14 sal zêdetir şer û pevçûn aqas xwîn hat rijandin lê ti çareserî çênebî. Em her tim dibên Çareserî ne li derve ye, çareserî yê di hundir di navberî pêkhateyê Sûriyê. Birêz Hêvî niha dixwazim wê bipirsim. Bi rastî jî niha mereq dikin. Her kes mereq dike. Niha garantî, misogerî, demanê we çi ne? Piştî ku hêzên leşkerî ji wê derê derketin, êdî ew nîşaneyên eskerî ji wê derê bi temamî hatin rakirin. Garantî û demana we çi ye ku ew tax xeterî li ser wan çênebe? Bi rastî yanê di her du hevdîtinên ku dihatin çêkirin demekê de yanê hevdîtin dihatin çêkirin yanê heta nixta dawiyê jî ji bo parastina gelê her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê yanê ê ku zêtir yanê li ser hate terkîzkirin parastina her du taxa ye. Ji ber wê jî em dîsa dibên yanê em tecrîba gelê şerê şoreşgerî li vê taxê hatî meşandin. Me got gelê vê taxê xwe bi xwe xwe parast, xwe xwe bi rê ve birî. Ev 14 sal li hember hemû êrişên hovîtî ê ku li ser vê taxê hatiye meşandin, vê gelî xwe parast. Hêza ewlehiya hundirîn jî ew jî parastina hêza ewlehiya hundirîn jî ew jî parastinekî ji zarokê vê taxê ye wê vê taxê biparêzê bi gelê xwe re. Lê ama damanê ku em nikênin damanekî bidin lê ama jî lê ev îtîfaq yanê gerek di aliyê diplomesî aliyê siyasî gerek bi ser keve. Ji bo wê jî yanê ev daman yanê ne wisa hema yanê îmzekî em bibên yanê gerek bi cih were. Ev îmze gerek ew hemî her du alî gerek berpirsyar bin. Belê. Yekwemîn jê parastina Baş. Te behsa parastinê kir Birêz Hêvîn dixwazim wê ji te bipirsim. Niha kesekî din ji derveyî her du taxan dê derbasî wan deverên Kurdan bibin yan wê nebin? Kesên ku li wê derê parastinê bikin vê gavê kî ne? Wê ji yên berê bin yan jî wê hinên nû derbas bibin, navendên xwe li wê derê çêkin wekî ewlekariya giştî mînak. Yanî di peymana we de tiştekî bi vî awayî heye yan na? Ti kes wê derbazî taxê nebe, parastina taxê, xisûsiyeta taxê wê wek xwe bimîne. Hêza ewlehiya hundirîn ew ê tenê parastina sînûro her do taxa bike û hundirê taxê bike. Wê bi tensîq wê bi tensîq Wezareta Daxilî ya Hêza Ewlehiya Giştî ya Helebê bi hev re bi tensîq heger çi were xwestin bi tensîq wê bi hev re tensîq bikin ji bo heger pirsgirêkek hebe heger çareserîk hebe ew lê ew derbazî taxê nabin. Ew nabe derbazî bi serê xwe derbazî taxê bibin. Bi serê xwe derbazî taxê bibin, kesekî bigirin, bi serê xwe derbazî taxê bibin, tiştekî bi serê xwe bikin, ew di îtîfaqê de tune ye. Me gotî di îtîfaqê de tenê hêza ewlehiya hundirîn wê parastina taxê bike, lê ema tiştek pêwîst bî ew pirsgirêkek bê ew em li aliyê tensîqê de bi hev re yanê tensîq bikin, li ser wê esasê di merkez Di merkez, di navend ya hêzên ewlehiya hundirîn yek li taxa Şêx Mexsûd, yek li Eşrefiyê wê were avakirin. Her du merkez jî wê berpirsyar bin, wê bi tensîq bi hêza bi Wezareta Hundirîn ya bajarê Helebê re wê bi tensîq kar û xebat were kirin. Ji ber ew jî wê aîdê wezaretê be. Niha bi rastî jî ji bilî van xalên ku me behs kirin di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de kîjan sîstema perwerdeyê dihate dayîn û gelo dê ev sîstem wekî xwe bimîne saziyên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dê bi çi rengî bixebitin yanî hûn dikarin hinekî ji bo me yanî me serwext bikin xelkê serwext bikin îro her kes mereq dike bi rastî ji bo van mijaran wê çi bibe? Ji bo mijarê perwerdê jî niha ew jî yanê wek xwe dimîne. Hetanî ku ev komîteyê ku werin avakirin demê pêş bi komîteya merkezî re ev girêdayê giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê û Sûriyê giştî jî mijara perwerdê ser wê esasê niha ev perwerde wê wek xwe bimîne demê pêş Heger tu guhartin di aliyê sîstemê perwerdê de ya dibistana de em bibên were çêkirin, ev di asta giştî Sûriyê de wê çêbibe, di asta Bakur Rojhilatê Sûriyê de û Sûriyê giştî de ser wê esasê yanê niha perwerde wek xwe dimîne. Ji ber wê jî yanê ev jê re wext û zemîn gerek e heyanî ku ev komîte werin avakirin, heyanî ku li ser kar û xebatik were çêkirin. Ort amedeyê wê wê çawa bê, sîstemê wê bi cîhetê ku tê xwestin re, bi cîhetên perwerdê re, bi cîhetê zimên re ser wê esasê yanê ev kar û xebat ê were kirin demê pêş wê hîne zelaltir bibe. Ev girêdayî komîtaya merkezî ye. Belê. Pirsa dawî zê ji we bikim birêz Hêvîn. Doh qeflek ji girtiyan hate berdan, bi rastî jî me nas nekirin ew girtî ji kwî derê hatine berdan, kê wan berî niha girtibû, dîlên şer bûn, li kîjan deveran û ji hêla kê va hatibûn girtin û bi çi rengî hatin berdan. Girêdayê heman meselê qefla duyem dê kengî ji zindanan derkevin. Bi rastî ev girtiyên ku duh yanê dest pê kir zaten hêjmarek hat berdan. Tebdîl hat çêkirin navberî me û em bibên Sulta Şamê ya. Yani nûnerên Şamê ya bajarê Helebê. Ev girtî jî bi her wext yanê wextên wan ne hinek bi salan e hinek bi mehan e. Piraniyê wan ji pêkhateyê Ereb ne hinek ji wan ê Kurd in jî. Bi rastî ev yanê hêjmarê ku hatiye berdan pir yanê aliyê em bibên ê me de pir ne zehmet ne zehmet bî lê ama aliyê wan de bi rastî pir îşkence lê hatibîn kirin lê ama hêjmarê ku du defeyê din hene ev du defeyê ku werin berdan jî yanê ev du rojên li pîşê me ew defeyê ku mane jî ê werin berdan. Bi rastî yanê her kes yanê digot yanê yanê hinek ji ê me ê ku cem wan a ê wan li cem ê me ê wan li cem ê me pir digotin yanê em yanê kêfxweş bîn yanê pir yanê tiştî zehmet tune bî yanê ew bidengkirin didan li ser îlamê digotin pir ji me re baş bîn. Bi rastî yanê hewayekî baş da di nav gel de jî hewayekî rehetîk jî çêkir. Em bibên ê me jî yanê ê ku gel wana bi rastî yanê ev gavekî pir girîng bî yanê demê pêş me gotî hemî zîndan gerek yanê spî bibin ser wê esasê ev îtîfaq yanê hatiye kirin. Bi rastî yanê wê rehetîkê demê pêş di nav gel di hemû pêkhateyê de ê were çêkirin. Yanê hewayekî pir yanê mezin di nav gel de hatî çêkirin. Kêfxweşîk hatî çêkirin. Yanê cara yekê em bibên di bajarê Helebê de, di taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê de ev yanê gav tên avêtin. Rehetîkî pir yanê baş di nav milet de de çêkirin. Hemû pêkhate tên gel hev, hemû pêkhate kêfxweş in. Yanê ev bingeheke ji bo yanê demê pêş hîn sîqet di nav gel de, di nav pêkhateyê de were çêkirin. Yanê ti ferq û ti cudayî nayê çêkirin. Bi rastî zemînekî baş, erdiyakî baş ji bo pêşerojê tê çêkirin û em dibên yanê proje me wê bi ser kevê ji bo Sûriyekî ne navendî hemû pêkhate yanê bi rehetî, bi aramî, bi aşitî bi hev re jiyan bikin. Hêvîn Silêman, Hevseroka Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn û agahiyên berfireh têkildarî peymanê bi me re bi par vekirin. Spas ji bo we.